Wezareta Karabê ya Hikûmeta Herêmê radigihînît bergerê Arîşekê di navbera Wêzgeha Karabê, Dukan û Çar Aqorna, şefa borî Arîşa Karabê li Herêma Kurdistanê durûst bûye û Arîşa hatiye çareserkirin. O balafkirina Karabê asayî dibîte ve. Li ser malparê fermiyê xwe Wezareta Karabê Herêma Kurdistanê radigihînît. Bergerê Arîşeka Teknîkî di navbera Wêzgeha Karabê li qeza Dukan û Nahya Çar Aqorna ser bi qeza Raniya ve Demekî Karab li Herêma Kurdistanê hata birîn. Belê tîmên Wezareta Karabê Arîşa çareser kir û lê destpêkê Arîşa Karabê Silêmaniyê û Duhokê û piştgiriya Arîşa Karabê li Hewlêrê çareser bikin. Balafkirina Karabê jî asayî bûye ve. Her jî gotineye şevaborî li pitiriya deverên serbiparêzgihên Herêma Kurdistanê Arîşa Karabê durûst bû. O lê çend deverekan jî mewlîdên ehlî bi dirêjahiya wan çend hemjimêrekan Karab bi welatiyan dabîn dikir.